Ji hêjayê Dûrêt El Enzî şarezayê aborî ji Bexdayê li ser vê pirsê radiwestim. Hêjayê Dûrêt tu bi xêr hatiye Kurdistan 24. Boçî hikûmeta Iraqê hinde bê plan e heta sedê 20 ya gencên Iraqê kêm nîne bêkar bin. Selam aleykum. Silav li we bin. Ez gelek spas ji bo mêvandariya we. Ji sala 2004 ta niha em dizanin welat ji bo avedankirinê dûr ketiye ji aboriyê. Aborî ji bo bikarînanê ye. Aborî ji bo bikarbirinê ye. Û nebûna planeke aborî û narûn ji bo aliyên fermî yên bilind li Iraqê û tenê aliyên alîkarên wan jî û zelaliya hizra aborê li cem wan gelek mezin bûye. Her wiha berpirsên bilind yên welat wan çend heta niha çend kes bi postên bilind hatine damezrandin û ew jî bûye sedema kelekebûn û serhevxistina qeyranên aborî û eger wan planeke rûn û zelal hebaya û hizreke zelal hebaya û ew zêdetir ji planên aborî dû nêzîk biketiban wê abora welat ber bi pêş ve biçûbaya û bazirganî li Iraqê tenê ji aliyekî ve tête kirin yanî henardekirin me niye tenê hawirdekirin me heye dema di bazirganiyê jî de henardekirin û hawirdekirin li hemberî yek balansê hev neparêzin abora welat wê dabikeve û ew jî. Başe hêjaya Lenzî boçî wekî şarezayekî aborî ji kerema xwe boçî bêkarî li Iraqa dewlemend bi naftê bûye diyarde eger çi ne? Û hê wê zêdetir jî bibe ewa em çaverê dikin ji ber em bêkarî heye 50% yan ji 60% bêkar in û hind ji fermanberan jî bêkar in navê wan rast e di lîstan de heye fermanber in lê wekû karkirin kar nakin tenê ew ji samanê welat dibin ez dibêjim ew ên ku bêkar in ew ê tenê bi kar dibin yên bikarber 60% rêjeya akinciyên Iraqê derbas dike em rast e em dibêjin rêjeyeka kêm heye ya bêkariyê lê ew ên ku hatin kirîne fermanber jî ji ber ku çi planeke aborî niye ya pîşesazî ya darayî nîne ku ew xelkê kar dike derfeta kar jê re bête rexsandin. Niha em her proseyeke aborî, pîşesazî, kiştûkal û çandin eger bixwazin li Iraqê hebêt me zêde pêdiviya me ji 70% destê kar heye lê em diçin karkerên biyanî tînin. Eger bi wî rengî berdewam bîtin 70% ya destê kar li Iraqê bibîte biyanî. Iraqê gencê tey, derçûyê zanko peymangayê tey, gencên xwedan şiyanê tey, boçî hikûmetê hîç planek bo damezrandina vanan nîne ji layekê dî boçî ew yasaya xanenişîniyê li Iraqê hinde paş êxist yanî armanc li pişt vê texîrkirin û paş êxistinê çi ye pesend naken û cêbecê naken heta gencên nî nehêne damezrandin. Yanî boçî damezrandin bo Heşda Şe'bî û filan û fîsara hebît boçî bo gencên derçûyên zanîngehê xelkê xandî û şareza nebît. Ew siyaset e. Ez dibêjime te em niha gehiştîne xwe bijêwiyê. Xwe bijêwiya me heye li kerta dewletê û gel wê xwe bijêwiyê nexwendevanî jî heye, nexwendevaniya hunerî. Baş e, gelek spas bo hêjaya Dûrêt El Enzî şarazaya aborî ji Bexda.